Li Dêra Zorê ev du roj in hêzên hikûmeta Şamê û çekdarên Dîfa El Wetenî ji bo ziyangihiştina xelkê li rojhilatê Dêra Zorê hema bije her tiştê dikin bi çekên giran û navîn êrişî gundan dikin. Her di vê çarçoveyê de heta niha du welatî şehîd û heft jî birîndar bûbûn. Îro jî nûçeganên me dema ku derbazî herêmê bûn, derbazî gundên ku êriş li ser wan pêk hatî, rastiya êriş û armanckirina sivîlan ku ji aliyê Hêzên hikûmeta Şamê ve Şamê ve bi awayekî eşkere hîna zelaltir derket pêş. Hem malên ku bûne armanca çekên giran xerab bûn û hem jî ziyanên madiyên ku gihiştine gundiyan hem wextê vê yekê ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yê Dêrazorê Sîpan Efrîn jî ji kanala televizyona me Ronahî TV re eşkere kir ku wan operasyonên xwe yên ji bo pêkanîna Ewlekariyê hîna didomînin û di encama van operasyonan de jî heta niha sê çekdar hatine girtin.